Belê li ser koça dawî ya xebatkar Xalid Meşayix radiwestin. Niha mêvanê me birêz Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tevlî bultenê dibe birêz Hoşeng hevdema te baş be. Destpêkê de em dixwazin tu ji me re behsa kesayetiya Xwedê jê razî xebatkarê Kurd Xalid Meşayix bike. Kerem bike. Dem baş, silav û rêz û hezar rehmet li canê mamê Xalid Meşayix û tevaya şoreşvan û şoreşger û pêşmerge û leşker û têkoşerên Kurd û Kurdistanê bin. Xalid Meşayix wek kesayetîk di nav tevaya Kurdistanê de dihat naskirin, tevaya jiyana xwe terxan kirbî ji bo xizmeta gelê xwe. Xalid Meşayix yek ewil nîn yê têkilî tevgera siyasiya Kurdî bî, ji berî damezrandina partî ewî û hevalên yên xwe wek Kin'an Egîd civata xortên şoreşgerên demokratên Kurd damezrandin. Piştî partî hat damezrandin sala 57ê. Ew civat tevlî partî kirîn û bîn beşekî ji partî û dest kar û xebatê kirin di nêv cemawerên Kurdên Rojava de. Kesik nebî Xalid Meşayix nas neke li Rojava, çi têkoşerên berê be, çi yê kesên niha têkil kar bin, çi welatiyên sivîl bin, gundik nema û deverik nema Xalid Meşayix kar û xebat lê nekir. Xalid Meşayix nûnerê ewil bî yê Partiya Demokratiya Kurdistana Sûriya hat li Kurdistana Iraqê peywendî li gel Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û cenabê Berzaniyê Nemir di wê demê de çêkir. Ewa peywendiya berdewam kir heta wekî roja me îro. Xalid Meşayix jiyana xwe tev zehmetî û bi îskence û hebs û lêdan destê rijêmên gon dagirker Sûrî hukm dikirin û heta wekî roja wefata wî jî yan roja koçbarkirina wî jî astengî jê re dihatin çêkirin û gor melûmatên dayîn min jî PYD'ê vê taliyê astengî jê re çêkirin bî semi demê ku bar kir. Eger çima re pê ameje bike. Eger tu dibêjin ne bi tenê ji aliyê rejîma Be'sa diktator rastî astengiyan hatibû, ji aliyê PYD'ê ve jî rastî astengiyan hatibû. Ew astengî çi bûn? Belê, ev astengî tengayê ji karî wî re çêdikirin, şixulî wî re çêdikirin, dorê zivirîn ku bêxin li ser xeta xwe û li ser bayê xwe û ew hale li cem Xalid Meşayix merfûd bî. Xalid Meşayix însanekî partî bî û însanekî bi rêbazê ve girêdayî bî û însanekî di medresa Berzaniyê Nemir de hatî perwerdekirin, tenazil û musaweme li ser mebadeyê xwe nedikir gor tişta wî ji min re gotî. Belê. Birêz em dixwazin li ser geşta koçberiya wî jî bisekinin. Ji Rojavayê Kurdistanê berê xwe da welatê Ewropayê bi taybetî Elmanya. Di wê rehla koçberiyê de rastî çi zehmetiyan hat, rastî çi astengiyan hat? Ji me re behsa wê qonaxê jî bike. Bi rastî fitrekî Kurd de Liqayê astengiya hat li Yewnan me agadariya sekreterê partiya xwe kir mamosta Siûd El Mela alîkarî bi rêya partî qediman ji hevalên me yên ku li Ewropa dijîn me hinek heval pê kelifandin û alîkarî pê re kirin û neqlî Elmanya kirin. Li Elmanya Hikûmeta Almanî hinkî îhtîmam dayê û êxist nexweşxanê de û hevalên me ser jê nebirîn û xizmeta wî kirin heta roja wefatkirina wî û roj bi roj ez xwe yek jê ez agadar bîm li ser rewşa wî û min têkilî bi we hevala re dikir û bi wî re dikir li ser rewşa wî û ser tunduristiya wî. Û heta roja taliyê jî Xalid Meşayêx ma li ser mebadi'ê xwe û li ser nêrîna xwe û bi rengik mêranî û bi rengik bi ixlas û wefadarî teamil bi pirsgirêka Kurd re dikir. Belê, birêz li gorî Rêxistina Ewropa ya PDKS'ê ragihandiye gotiye, Termê Xwedê jê razî xebatkar Xalid Meşayêx bo Rojavayê Kurdistanê wê were veguhestin, kengî tê veguhestin term û îcraatê veguhestinê wê bi çi rengî bin li gorî agahiyên berdestê te? Vê sibê ez yê yekemîn bîm bi koçberiya wî hetam belkî bi Di başûr de me ilmê cenabê sekreterê hizb kir. Cenabê sekreterê hizb amadebûna hizb û ya encûmenê da xuyakirin. Got encûmen jî hizb jî em ê di bin xizmeta Xalid Meşayêx de bin û alîkar bin bi malbata wî re dera bivê em ê xizmetê jê re bikin. Wek me partî jî qerrand teqrîben û malbatê jî qerrand em cinazeyê Mamosta Xalid Meşeyîx re neqlî Kurdistana Rojava bikin bi rêya Encûmena Niştimanî Kurdî û îcraat wê dê çi lazim bin hevalên me wê pê rabin û hevalê encûmenê pê rabin û li vê dirê jî heker bê deriyê Brahîm Xelîl Em ê pêşwaziya wî bikin wek têkoşerek jiyana xwe terxan kirî di bin xizmeta miletê me de û heker bê Hewlêrê jî em ê li Hewlêrê jî pêşwaziya wî bikin wek têkoşerek yê Kurdistana Rojava. Belê zor spas ji bo yê endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Hoşeng Semgemorî rotimê vanê me bû zor spas li ser agahiyên te.